Temaşevanên hêja, roja pêncşemê yanî pêncşema derbasbûyî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Enqerê bû, li gel Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan civiya. Her wiha li gel Wezîrê Derve jî civiya. Ew serdan ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî girîng bû. Berdevkê Seroketiya Herêma Kurdistanê Dilşad Şehab ji Rûdawê re behsa wê serdanê dike. Dibêje, Serok Nêçîrvan Barzanî li gel Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan behsa gotûbêjên Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Şamê kir. Serokê Herêma Kurdistanê di wê hevdîtinê de gotiye, Kurd fakterekî girîng in ji bo îstîqrarê li Sûriyê. Aramî û îstîqrara li Sûriyê jî ji bo navçeyê gelekî girîng e gotiye. Dilşad Şehab dibêje, Serok Nêçîrvan her demê ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê dixwaze xwe xwediyên Sûriyê bibînin, xwe xerîb nebînin, biçin Şamê ji bo ku mafên xwe bi dest xwe vebînin. ئێمە هاوکار یاخود با بڵێن هۆکارێکی سەقامگیری دەبین لە ناوچە و ئەمە پرسێکی ئەگەر وەکو سیاسەت سەیری بکەین پرسێکی نێوخۆیی دەوڵەتی سووریایە، بەڵام هەموو ئەو ڕووداوانەی کە لە مەنتەقە ڕوودەدەن کاریگەریان بەسەر یەکتریوە هەیە. ئیستقراری سووریا بێگومان ڕەنگدانەوەی بەسەر ئیستقراری عێراق و بەسەر ئیستقراری تورکیاشەوە دەبێت، چونکە سنوورێکی هاوبەشمان هەیە و برایانی ئێمە لەوێ لە یەکەمین دیدارەکان من لە بیرمە کەەوە جەنابی سەرۆکی هەرێم تاوسیەی بۆ ئەوان ئەوە بووە کە خۆیان بە خاوەنی ئاواکردن بیناکردنی سووریای تازە بزانن، متواجد بن لە دیمەشق، ئینتزاری ئەوە نەکەن کەس فەرموویان لێ بکا. نمونەی تەواجدی جەنابی سەرۆک بارزانی و خاڵێ خوشبوو مام جەلالی بوو دەهێنانەوە لەوەی کەوا لە ئەوە بیناکردنی عێراقدا خۆیان بە خاوەن کرد، متواجد بوون، حزوریان هەبوو. ئەم حزورە تەبیعی وای کرد بەشێکی باشی داخوازیەکان یاخود مافەکانی گەلی کوردستان لە دەستوردا بچەسپێت. گرفت هەیە، مەشاکل هەیە، مەشاکل دەمینن. ئەمە لەلایەک تر ڕۆیای جەنابی سەرۆکی هەرێمی کوردستان بوو بەڕێز شەرع و بوو دەوڵەتی سووریا هەر لە یەکەمین دیدار کە لە کۆنگرەی میونخ لەگەڵ وەزیری دەرەوەی سووریا بەڕێوە چوو، لەوێدا جەنابی سەرۆکی هەرێمی کوردستان تێڕوانینی خۆی پێ ڕاگەیاندن کەوا سووریا وڵاتێکە لە زۆر ڕووە لێکچوونی لەگەڵ عێراق هەیە. وڵاتێکی فرە ئایینە، فرە نەتەوەیە، فرە مەزهەبە، فرە پێکهاتەیە، بۆیە دەبێ ئەوان دەستپێشخەر بن لەوەی کەوا دەرفەتی یەکسان بۆ وجودی هەمووان لەوێدا فەراهەم بکرێت. ئەمە سیاسەتی نەگۆڕی هەرێمی کوردستانە و جەنابی سەرۆکی هەرێمی کوردستان ئەم پرسەی بەم ئاراستەیە لەگەڵ بەڕێز سەرۆککۆماری تورکیا باس کردووە. و ئەوانیش هاوڕان لەسەر ئەوەی کەوا دەبێ سووریای ئێستا و ی ئایندە جێگای هەموو پێکهاتەکانی تێدا ببێتەوە، بە تایبەتیش ئەوی بە نسبەت ئێمەوە گرنگە مافی براکانی ئێمە لە ڕۆژئاوا. مەزلوم عەبدی، فەرماندارê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk di hevpeyvîneke xwe de got, Di demeke nêzîk de wê şanda Kurdî ya ku li Qamişlo hatibû avakirin wê biçe Şamê. Her wiha eşkere kir ku ew dixwazin mafên Kurdan bi riya wê şandê, şanda Kurdî di destûra nû ya Sûriyê de were bicîkirin, were garantîkirin. Her wiha eşkere kir ku ew li Şamê li gel Ehmed Şera, Esed Şêbanî civiyaye û civîn baş derbas bûye. Dibêje kanalên wan yên pêwendiyan yên danûstandinan bi Tirkiyê re hene û ew kanalên danûstandinan li gel Tirkiyê vekirîne û ji Tirkiyê xwest piştgiriya rêkeftina dehê Adarê bike. Mazlûm Ebdî dibêje hevtêgihîştin heye ku xalên rêkeftina dehê Adarê bikevin nava destûra Sûrî. Got, lihevkirinek li ser nenavendiyê heye lê nakokî di şîrovekirina gotinan de çêbûye. Li gorî gotina Mazlûm Ebdî wê hêzên asayîşê tevlî Wezareta Navxwe ya Sûriyê bibin. Her wiha eşkere kir ku vekişandina Hesedê ji Dêrezor û Reqqa ne cihê gotûbêjê ye. Dibêje nûnerên wan deveran jî wê tevlî hevdîtinê li gel Şamê bibin. Mazlûm Ebdî ji xelkê Efrînê re jî got, Xwe amade bikin ji bo ku hûn vegerine Efrînê. Ji bo koçberên Serêkanî û Girê Spî jî eşkere kir ku ew ji bo vegera wan ji bo cihên xwe kar dikin. Wezîrên derve yên berevaniyê. û serokên îstixbarata Tirkiyê, serokê yanî her du welatan yên Sûriyê û Tirkiyê hem wezîrên derve hem wezîrê berevanî hem jî serokên îstixbaratên Sûriyê û Tirkiyê li Enqerê civiyan. Pêşhatên herî dawiyê yên Sûriyê gotûbêj kirin. Bêguman Kurd jî mijarek bûn di wan hevdîtinan de. Bi taybetî jî beşdarbûna Hêzên Sûriya Demokratîk di nava artêşa Sûriyê de. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan li gel berpirsên welat, berpirsên Sûriyê jî ew mijarên girîng gotûbêj kirin ji ber ku sînorekî dûr û dirêj di navbera Tirkiye û Sûriyê de heye derdora 911 kîlometre ne. Ji ber wê yekê Tirkiye dibêje bê îstîqrarî ne seqamgîriya li Sûriyê bandoreke gelekî xerab wê li ser Tirkiye jî çêbike. Şandên bilind yên Tirkiye û Sûriyê li Enqerê civiyan. Di civînê de wezîrên derve û berevaniyê û serokê saziya îstixbarata Tirkiyê li gel hevtayên xwe yên Sûriyê hevkariya di warê ewlehiyê de û çend mijarên din yên krîtîk gotûbêj dikin. Rewşa Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD û Rojavayê Kurdistanê yek ji dosyeyên sereke yên li ber destê berpirsên Enqere û Şamê ye. PKK ve iltisaklı tüm gruplar. Divê pkk û hemû grûbên girêdayî wê di çarçoveya biryara xwefesixkirinê de demildest hemû çalakiyên terorî bi dawî bikin û di serî de Sûriye hemû şaxên ku li erdnîgariyên cuda bi navên cuda hene demildest û bê şert û merc çekên xwe radest bikin. Em careke din bi bîr tînin ku di serî de pkk, ypg û HSD em rê nadin li herêmê ti rêxistinek cih bigire û li cîranên me di bin navên cuda de kar bikin. Helwêsta nêrînî ya Enqerê li dijî Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê û HSD'ê, bi taybetî dem Partî, bi salan e ji aliyê nûnerên siyaseta Bakurê Kurdistanê ve tê rexnekirin. Di demekê de ku li Tirkiyeyê pêvajoyek ji bo çareseriya pirsa Kurd berdewam e, siyasetmedarên Kurd bang li berpirsên hikûmetê dikin ku êdî ew jî nêzîkatiya xwe ya li beramber Rojavayê Kurdistanê biguherin. Şimdi burada Kürtlerin silah bırakmasını istiyor. Niha bi taybetî Tirkiye dixwaze Kurd çekan deyînin. Baş e, dê kî ewlehiya gelê wê derê biparêze? Polîsên HTŞ'ê nînin, leşkerên HTŞ'ê nînin, hêzeke HTŞ'ê nîne, dê kî ewlehiya gel biparêze? Ji vê ya jî wêdetir, li şûna ku HTŞ'ê bibe cîranê Tirkiyê, bila Kurd bibin cîranê Tirkiyê. Ma dê qiyamet rabe. Erê, em bi pirsgirêkan re rûbirû ne. Ji bo ku em bikaribin van pirsgirêkan çareser bikin, divê em ji vê derê hemû bang bikin û bibêjin ku Sûriye ji bo Kurdan xeta sor e. Hikûmeta Tirkiyê pêdagir e ku Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD jî weke pkk li gorî banga Abdullah Ocalan çekên xwe deyne û di çarçoveya peymana dehê Adarê ya li gel Şamê de tevlî artêşa Sûriyê bibe. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî tevlîbûna nav artêşa Sûriyê red nake û di daxuyaniyeke xwe de gotibû, lihevkirineke devkî li ser awayê tevlîbûnê heye û dan û standinên wan di wê derbarê de dê hebin. Ferdî Sak, Rûdaw. Pêkhateyê xwe li pişt we sekînin.